Pispuna hewaye li rojilat Kurdistane jian taltir kiriye. Li Iran u rojilat Kurdistane jiber pispuna hewaye u belavbuna influenzaye, grip, sheub, zekem, li hevdeh parezgehan dibistan u hinek sazi hatin girtin. Gorakdarien bilav buyi, jiroja shemiye li dibistan u hinek jisazien Tehrane u hinek parezgehen Iran u rojilat Kurdistane betlaneye. Velati kaliteya nebash as sotemeni u otomobilan veki sedema sereke ya pispuna hewaye dibinin. Kesik kuniştecihe Tehraneye, li ser sedemen kirejiya hewaye vihagot, hem benzina me ne standarde u hem jî otomobîlên me. Ez vekî velatî neçarim tiştek ku heye bikar bînim, ji ber ku bijardeyekê din nîne. Em neçarin otomobîlên ku li nav navs ve hatine çekirin bikar bînin, ji ber ku em nikarin otomobîlên derve bikar bînin. Ev jî kirejiya hewaye zêdetir dike û kem nake. Li Urmiye û Loristanê jî betlaneye. Betlan li hevde parêzgehên Îranê û Rojhilatê Kurdistanê hatiye ragihandin. Di navan parêzgehan de Urmiye û Loristan jî hene. Li Urmiyê ji ber pîspûna hewayê û li Loristanê jî ji ber belavbûna influenzayê li dibistan û hinek saziyan Betlanê ye. Ji sînorê hişyariyê derketiye. Serokê bêşa Nexweşiyên Veguhez a Wezareta Tenduristiyê ya Îranê Kubat Muradî jî hişyarî da û got, influenza li vêlatê me li hinek parêzgehan zêde diye û li hinek parêzgehan jî ji sînorê hişyariyê derketiye. Dîbe ku heta mehek û nîv heta du mehên din jî bîdome. Li gorî Wezareta Tenduristiyê ya Îranê, par li Îran û Rojhilatê Kurdistanê 58,975 kes ji ber pîspûna hewayê û bandorên vêmirîne.